Bi rastî ev çalakî yekê heyvê belişî. Li meleba dozê Adarê bû. Heyva sor û munezema hêz bûn. Ev nake weke dibê weke fealîkê çêkirin bidî biskilêt bû. Em çûna melebê me alîkarî weke dibê ino kir jin jin weke dibê belişî bûn weke tedrîbekê ser biskilêta. Em her kes zanê rastî ev çika biskilêta jî ino sihî bû jinara a fealiya me weke dibê derbas bû bi xweşî a weke her kes zanê em her sê munezema hêz bû heyva sor bû Weqfa jina azad. Weqfa jina azad bû. Bi rastî ev fealiya me gelekî weke dibê xweş bû. Ev bû li cem me weke dibê yekê heyvê. Piştre em çûn komînata. Komîn me xweşik bi ware nesiqand. Ino em karin semînera bidin di komîna de. Tensîqa komîna bi gel re hebû. Bi milet re hebû. Me got me got em ê ino çi jina em şiyar bikin heyş xwe hebin ji bo vê nexweşiyê. Her nexweşî wextê got zû pê bihsê weke dibê ino mecal cem te heye ino rehet bûbûna vê nexweşiyê jî hebê. Em hemû jî zanin ev nexweşî wextê zû pê bihsê sêr bê jina jê rehet dibin. Wilo jî me çi kir, me weke semînera me dida, me got ji bo jin zanibê no çilo parastina xwe ji vê nexweşiyê bike. Kendamê Heyva Sor em li Qamişlo navendê me hemûka di vê heyvê de wextê belişîn her jineka dihat cem me navendê fehseka am ji sedî re me jê re çêdikir. Ey texyîr Cemê hebû cih de bi ambulansê me me îhalet kir nexweşxana xwe yî mamograf li Qamişlo. Ev di nava komîna de? Di nava komîna de û nava weke dibê milet hemûkî de na ino nuqatê me. Yanî ji ewwela şehrê li wer dî belişî ev fealî nuqatê me hemûka de jî çê. Yanî ji yekê heyvê de hûn di nava lev û tevgerê de ne. Baş. Bes di komîna de me ilm da komîna, me tensîq bi komîna re kir, no ke alîkar bin bi me re em ê semînera din ji bo Hişyariyê. Ev jinê komîna ew jî weke dibê şiyar bibin ji bo vê nexweşiyê û em niha jî serê weke dibê dewam dikin.